Demek mesele ne di pirbînê mirovan de ye, ne di pirbînê artêşa de ye, ne di pirbînê çiqasa teng û balafirnê te hebe û çiqasa leşkerê te hebin. Mesele derket ku di nirînê çavên te de ye. Nirînên çavê te diyar dikin ku jiyanê te kido diçe. Erê, ji ber ku heger di çavê xwe de tu bibînî ku tu têk diçê, çiqas hêzê te hebe û çiqas teng û balafirnê te hebe, fêdê nadê te. Ji ber ku têkçûn destpêkê xwe di ku de dest pê dike, di hizrî te û çavê te de dest pê dike. Demê ku tu di hizrên xwe de û di çavê xwe de têk diçê, Wê çanê çi qas û hêzê te hebe bê fêde ye. Erê, îcar nirînên çavê te diyar dikin ku jiyanê te kido diçe. Ji ber vê yekê bila çavê te tijî behwarî bê, hizrê te dagirtî bê bi hizrên serkeftinê. Balê xwe bide miletî cihûwan. Balê xwe bide miletî Îsraîl. Hejmarê wan 10 milyon 10 milyon dernakevin an 8 milyon dernakevin. Seke çavê wan tijiyê behwarî, çavê wan tijiyê serkeftin. Nefkirîne ku hiqasa dewletên Ereb û bi milyonan dijminê xwe hene. û hiqasa dewletê Mislimanan jî dijminê xwe hene. Yanê bi milyonan mirov dijminê Îsraîl hene lê seke çavê wan wê milyona tiştekî nahesibîne. Ji ber ku çavê wan dagirtiye behwarî, serkeftin li hember vana giya sikiniye. Li hember van giya sikiniye. Îcar em jî Kurd heger em li Şêx Mesûd Eşrefiyê têk çûn heva ne dawî ye. Heva destpêk e. Heva destpêka serkeftinê ye ku em çavên xwe, hizrên xwe tije behwarî û serkeftin bikin û ji şaştiyê xwe jî hîn bibin û bi hêzeke nû dest pê bikin. Erê, îcar çiqasa têkçûn di şoreşên Kurdan de çêbîne, heva ne dawiyê şoreşê Kurdan ye, heva destpêkê şoreşê Kurdan ye. Loma careke din rabe ser piyên xwe, ser lingên xwe ji nû ve dest pê bike. Çavên xwe û hizrên xwe tije behwarî û serkeftin bike. Ji ber ku nirînên çavên te diyar dikin ku jiyana te kido diçe. Rabe.